ISIS grows, the more it fights like a regular army. Al Qaeda in Iraq, which ultimately morphed into ISIS. Tiştê ku herî pitir ez hizra wê dikim bê serûberiya dewleta îslamî ye. Li her demekî, li her cihekî, li ofîsê, li mal. Ez li vir li Amerîka kar dikim. 10,000 Kurd wekû min ji Kurdistanê der. Lê ez li vir nebûme. Lê dîsan jî ev delîvên min heye. Ez gelkê pê kêfxweş im. Min azadî heye û ez bi silamet im. Lê gelo rewşa dayika min çawa ye? Birayên min, zaroyên wan, pismam, bi sedan kesûkarên dî, hevalên min. Anku hemû ew kesên ku di malê xwe de dimînin. Hinek wan e hêşta li Şingalê mane, li cihên yên Kurdistanê. Bi tenê çend saetan dûrî ku cihên milîtanên DAIŞ lê ne, lê çawa eger ew nêzîktir bin? Vê spêdê dema min xwe amade dikir ez bême kar, ez rê dabûm bo ofîsa xwe. Telefonek ji min re hate. Alo, çawa yî baş î? Dayika min ji Kurdistanê telefon dikir. Wê got ew gelkî ditirse wê ji malê derkeve berev Zaxo, sinorê Tirkiya diçû mala hevalekî min. Gelo ev çi dewleta îslamî ye wan divê? Eger bi tinî hizra hindê bîkî ku ew ê werin pîrejineke 75 salî biryarê bide ji mala xwe derkeve. Ez dexîlê Şemo û her tiştê ku niha ez pê hizir dikim her ev e. Dayika min.